ji qelebalixiyê xerîbî û jiyana bajêr aciz bû. Ji Stenbolê vegeriya gundê xwe û dest bi cotkarî û ajeldariyê kir. Niha çêlekan didoşe. Ji lîsê mirîşkan hêkan kom dike. Di bereketa xwe bextê înşallah. Sêşembe ez ê berme dukana xwe. Ez ê firoşim. Çi karê gund hebe hemû ji destê wê tê. Giyadirîne. Atlas keçeke rêncber û ketkariya gundê Bercûmê ye li navçeya xîzaneya Bedlîsa Bakurê Kurdistanê. Min bêşe şewirmendiya darûnê temam kir û nehatim tayin kir piştî ez zivrim me gund. Ez 12 salê bîm bak ez gund derketim ji bo mektebê ji bo xwendinê ji bo xeyalekî. Ez gund derketim 12-13 sal ez mame derve baş bî ne wallah ne baş bî. İro ki bîjî gerîbî weşe Allah wekîla û dirawa dike. Xwedê gerîbî nedide serî niyarê mirojî. Tevî ku malbata wê jê daxwaz kirin ku berdewamiyê bi xwendina xwe bide û di wî warî de kar bike. Li Atlasê guh nedawan. Ji xwe re ev jiyana sade û bê stres hilbijart. Li gel hatina xwe bûye dosteke dilsoz û wefadar ji bo ajalên qolananiyên li gund jî. Babê me hevalê min li bawer min nedikirina duktan di 10 roj 20 roj min hekî mêtir hanekî piştî wî zivrî lê ez nezivrim nîskî 3 sal ez gund sekinim. Ez keşkekî xebatkarim ez gazim da jî nakim deme insanekî îşekî de deme û îro diheb lingê min diheb destê min eqlê min rûjî hebê min rûkarê her tiştî jî pêk bînî û hanekî min her tiştî jî pêk anî min zevî danî tovkir min bizna dûşa panîrê xwe çêkir mastê xwe çêkir pişîk hemî hevalê min e heywanê min hevalê min e sayê min beşû heye ew jî hevalê min e ez zev kêf xweş dibim dema ez temaşê wan dikim xwarina wan jî dikim. Bi karên xwe yên li gund gav avêt nav cîhana kar. Li navenda bajêr 6 mehen ji xwe re dikanek bi navê Sifreya Atlasê vekiriye. Berhemên ku berhem dîne bi markaya xwe û biriya online digihîne ber destê kiryaran. Ez kanaxa çi difroşim, ez hingivîn difroşim, dist difroşim. Güza binderda hekê gundan difroşim, ez gund çi peyda dikim wî difroşim lê ser internetê. Her kesê çarûj dikana min vekiriye, ez gund disekirim ji xwe ba devabê xwe. Dema ser internetê siparîşim tê, ez têm dikana xwe, siparîş xwe pêk denim, demek qarwî piştî dizvirim gund. û hanekî ez hem pere xwe xwezanç dikim, hem temaşe xwe dikim, hem alîkarî malbata xwe dikim. Atlasê bi vîdyoyên xwe yên derbarê jiyana gund de li ser medya civakî bala şopîneran jî kişandiye ser xwe û tenê li ser Instagramê derdora 80,000 şopînerên wê hene. Ew bi vê çîroka xwe ya li vî gundê çiyayî bûye mînaka herî berçaviya serkeftin û hêza keçên Kurd. Berdê sak, Rûdar.